Şelengo ez gorî te, Dirkê yarê bara te, Tifeng li ser milano, Şervano, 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 şervano. Tifeng li ser milano, Şervano, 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 Çelengo ez gorî te, Dirkê yarê bara te, Tifeng li ser milano, şervano. Zeynel, Zeynel. Avaşîn zor bûye ji xwîn qetil kir. Gelê welatparêzên hêja û birûmet, malbatên şehîda di serî de careke dî dîsa Tirbespiya rind û ciwan ji destpêka şehîdê destpêkê Sebrî Hewrên û Xebat û Nezîr Lewend Nûbar Nûhat û îro jî şehîd Cemîl ev tê wateya ku sertewandin tu carî nîne tim û daîm serfirazî û serbilindî û di pey vê dozê de şopandin heta bi dawiyê jî meşandine serê we teva sax bê şehîd namirin. Bi rastî her roj şehîdek di her gund û bajarekî de di her malbatekî de malbatekî ku şehîdek dabû berê û du şehîd dabûn îro jî dike sê şehîd û çar şehîd. Mesajekî pir xurt ku dijminê me û mirovatî jî pê re û her kes baş zanibê ku gav şûn de naye avêtin roj bi roj mestir dibe û li dorpêçkirina vê şoreşê xurtir dibe. Ev bû heval Cemîl, şehîd Cemîl bavê Sebrî ji 88 ve karê xwe yê netewî pîroz dikir û kêmasî nedixist karê xwe de. Heval Cemîl wek zimanî wî ez dibêjim. Ez jî ez hêja me wek ku hevalê min ê şervan bi tîliyê dayikê xwe oxir dibûn ku ez jî bi tîliyê dayika ez oxir bûm. Nav û paşnav Cemîl Kêlo. Navê tevgerî Cemîl. Navê bav Sebrî. Navê dayikê Sêvê. Cih û dîroka ji dayikbûnê Girdêm 1972. Dîroka tevlîbûnê 2011, dîroka şehadetê 2019 heyva 12. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd.